Dem baş gelê me welatparêz re, gelê me şoreşger re. Demekî dirêj bê zanê hemû gelê me zanê yanî dijmin demekî dirêj bê êrîşî komanê dike yanî demekî dirêj bê em jî vêrkê alana cevhê dane em cîhan dikin bendê xwe didin yanî yanî dijmin dixwaze bikeve komanê yanî her çar alî komanê kirine çemberê yanî yanî dixwazin bikevin komanê yanî yanî yek wek min yanî şexsek wek min yanî yanî were xwestin ez ê xwe feda bikim yanî ez nelêm dijmin ti carî derbasî komanê bibe yanî ez ê canê xwe feda bikim bo komanê. Duyemîn yanî dijmin dixwaze têkeve komanê hero her tim dibê komanê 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 yanî heger ku derbasî komanê bibe çi xweş bû têda. Dijmin dixwaze tedî derbasî komanê be ku heger derbasî komanê bibe ser cenazeyê me re derbas bibe ya. Û duyemîn ez silavekî herî germ hevalê me çeperê şer de dişim hevalê me YPK YPC re û bira baweriya gelê me jî me hebe heyan reşkerîkî wek me heye yanî bira baweriya gel bawer be yanî me. Serkeftinê dixwazim. Bijî YPK û bijî YPC û bijî Serok Apo.